د دەستپێکێ de peyv hebû. Peyv bi Xwedê re bû û peyv bi xwe Xwedê bû. Ew di destpêkê de bi Xwedê re bû. Her tişt bi wî afirî û bêyî wî qet û tişt neafirî. Jiyan di wî de bû û jiyan ronahiya mirovan bû. Ronahî di tariyê de şewq dide û tarî nikare wê binexîne. Mirovek ji aliyê Xwedê ve hatibû şandin ku navê wî Yuhenna bû. Ew ji bo şahîdiyê hat. Ew hat ji bo ku şahîdiya ronahî bike da ku hemû bi rêberiya wî baweriyê bînin. Ew bi xwe ne ronahî bû, lê ew hat ku şahîdiya ronahiyê bike. Ronahiya rastîn ew ê ku hemû mirovan ronahî dike dihat dinyayê. Ew li dinyayê bû û dinya bi wî afirî. Lê dinyayê ew nas nedikir. Ew hat mala xwe, lê gelê wî ew qebûl nekir. Lê hemûyên ku ew qebûl kirin û bawerî bi navê wî anîn, wî desthilatî da wan ku bibin zarokên Xwedê. Ew ne ji xwînê, ne ji xwestina bedenê û ne jî ji xwestina mirovçê bûn, lê ew ji Xwedê çêbûn. û peyv bû xwîn û goşt bi kerem û rastiyê tije di nav me de konê xwe danî. Me rûmeta wî yanî rûmeta kurê yekta yê ku bav tê dît. Yuhenna ji bo wî şahîdî kir û bi dengekî bilind got. Min gotibû yê ku piştî min tê di ser min re ye, çimkî ew beriya min hebû, yê ku min ser digot ev bû. Me hemûyan ji xezîna wî kerem li ser keremê stand. Çimkî şerîet bi destê Musa hat dayîn, kerem û rastî bi destê İsa Mesîh hatin. Tu caran tu kesî Xwedê nedîtiye, lê kurê yekta Xwedaye ku li ber singê bav e, wî bi xwe ew dazanî. Şahîdiya Yuhenna ev e. Çaxê serekên cihuyan ji Orşelîmê hin ji kahîn û ji Lewîyan şandin da ku ji wî bipirsin. Tu kî? Wî eşkere got. Wî inkar nekir û got. Ez ne Mesîhim. Wan jê pirsî. Naxwe tu kî? Ma tu Elyasî? Yuhenna got. Na, ez ne ewim. Ji pirsa Ma tu ew pêxemberî? re jî wî got. Na, ez ne ewim jî. Îcar wan jê re got. Tu kî? Tu ji bo xwe çi dibêjî? Da ku em bersivekê bidin wanên ku em şandine. Wî got. Ez ew dengim ku li çolê gazî dike. Riya Xudan rast bikin, wek ku îşaya pêxember gotiye. Niha yên ku hatibûn şandin ji Fêrîsiyan bûn. Wan jê pirsî. Madem tu ne Mesîh, ne İlyas û ne jî pêxemberî, nexwe çima tu îman dikî? Yuhenna bersîva wan da û got. Ez bi avê îma dikim. Lê yek di nav we de radiweste, hûn nizanin ew kî ye. Ew ê yê ku piştî min tê, ez nehêja me ku benên çaroxa wî vekim. Ev tişt hemû li wî serî Ürdünê li Beytanyayê
لجیه کو یوحنا لی ایماد دکر چه بون دوترا روژه یوحنا دید کو عیسی بر به وی وتی وی گوت وایە بەرخی خودی کو گونهێن دنیای ڕادکە ئەو کەسە کو منش بۆوی گوتبوو پشتی من یەک تێ کو دوسەر من ڕێە چونکی ئەو بەریا من هەبوو من بخوا نزانی بوو ئەو کیە لێش بوو کو ئەو ژی ئیسرائیلەرە بێ دیارکردن ئەس هاتم کو بە ئاوێ ئێماد بکەم یوحنا شاهدی کرد و گوت من دیت کو ڕێح ژە ئازمێن وەک کەڤۆکی هات خوار لەسەر وی دانی وما من بخوا نزانی بوو ئەو کیە لەیەک و ئەسشاندم داکو ئەس بە ئاوێ ئەمات بکەم ژ من ڕەگۆت تو ببینی کو ڕوح بێ خوار و سەر کێ دانەیە و بڕوحێ پیرۆز ئەمات بکە ئەوە من جديد وشاهدي كركو كري خدي أذى